Şîreta babekê bi nav salveçûyî bo kurê xwe. Ev babe dibêjîte kurê xwe, Kurê min. Hemî kesa bi niyase belê hevalîniya hemî kesa neke. Li hemî cihekî yê şehreza be, belê pa bo hemî cihan neçe. Hemî tiştan bibîne, belê bawer ji hemî tiştan neke. Guhê xwe bide hemî axiftinan. Belê hemî axiftinan nebêje. Eger dinya hemî stirî bîtin, tu her wekî gula be. Eger tu bimirî ji sarma de, kirasê xirabiyê bi xwe ker neke. Eger ji têhna de bixendiqî, wê avê neve xwe ya mêşkê te bibet. Eger kesekî dilê te şikand, tu dilê kesê neşkêne. Ji ber ku ew dilê tu bişkênî tu neşêyî careka dî wekî berê bizivirînîye ve. Çi caran bi giriya kesekê neke kenî û nehêle jî kes bi giriya te bikete kenî. Mafê kesê nexwe û bo mafê xwe yê gorî ker be. Nihêniyêt xwe bo hemî kesa nebêje û nihêniyên xelkî biparêze. Xewnêt xwe li cihên bilind nedane ku tu li du mahîkê negehiyê. Çi caran li hîviya hindê nebe rîdan te biguhorin, belku tu bi xwe rîdana biguhore. Bila peyvên te ji naxê dilê te bin û çi peyva?